Belê temaşevan hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe li bakurê Botanê gundê Xirabê Tuya girêdaye Herzex çend nêrînên dayikên xwe, xwişkên xwe, birayê xwe em ê bisînin kerem kî em hev re nêva gund bigerê temaşevanên hêja û delal. Belê temaşevanê jem dengê Botan ked û xebatê xwe li bakurê Botanê xirabê tuya girêdayê Herzex çend nêrînên dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe em bistînîn. Bawer im dilê hewa hemî temaşevanên hêja be. Dayika min navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Navê min Eyşê ye. Dayika Eyşê tu çawa yî, tu baş î? Ji te razî be. Bi xêr û silamet ser serê min hatin. Ji wê de heta vê dê hûn hatine vê dê. Dîtina wa gelekî hêja ji me re. Tu sax bî. Dayika Eyşê vî gundê heda jiyan çawa dimeşê, hûn çi karê dikîn, aboriya gund, jiyana gund ser çi ye tu ji me re çend behsa gund bikî em. Pazê hineka heye, heywanê hineka heye. Wê îdara xwe dikin, hinek diçin ji derve ji xwe re dişixulin. Îdara xwe wilo derbas dikin. Erê Xwedê. Sadece raza, paza çandina genima ye ne? Erê Xwedê ew başka tiştekî dî nîne. Û dibêje xirabê tu ya. Vê dê. Em pêtir tu çê dibe xirabê tu ya ye? An sev çi navê tu ne? Na wala kuç tê de tu tê de nîne. Mesela ema du te jî hemî tu ne maşallah. Ne Ma doram xwe xanî me tu tê de ne başka de te hemû kuç in. Şevanên hêja qeysê ez dibîne 5 6 10 tu tu hene heyî. Gund wilo lê hatiye kirin gotina gundê xirabê tu ne tu yê zehf in. Tu yê zehf in. Kuç hene. Tu hene. Zaten gund kuç gundên deştê exlebên we hene dayika min. Piranî. Nîne kuç hene kuç zehf in. Erê Xwedê. Tu xwe roja te çawa dibû dayika min? Mesela îro te çi kir? Di roja min zor derbas dibe. Çira? Te îro çi kir mesela? Ez heywanê xwe vebîm mala zarokên diçine mektebê. Erê Xwedê ma biçin Çend heywanê te hene? Pazin, goligin, nêgûnin, mihin, bizinin, gane, çi in? Du çêlek hene û du golikî jî hene û conegakî jî heye. Erê Xwedê. Xwedê silametiyê bide. Vêca xwe yekî no zehmet e, ne zehmet e? Zehmet e, çawa ne zehmet e? Heta êvar hemû bav e û. Vêca gavan heye tu dewê xwe berdî garanê an tu nîne? Dor diçim. Her kes kî çê ber dora xwe ji yê dewarê we heye diçe dora xwe. Çend meha carkê dor digihî te? Navî du meha carkê dikê me. Ne xwe ne tu demekî gund maşallah qerebalix heye. Qerebalix heye nêzîkî 200 û tiştekî heye 250 wilo heye. 200 heye erê. Ya bila tu sax bî dayika me, tu bimînî xêrê xweşî de xatirê te. Hûn her sax bin ser serê min hatîn ji wê de heta vê dê. Gelê sax bî spas xatirê te be. Ser serê min ser çavê. Selamu aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi berekatuhu. Xeyratin. Serime. Estağfurullah rica dikim rica dikim rica dikim. Xwedî me başım ama. Xwedî me sax û selametiya we divê û tev de sax bin û xêr hatin. Şeref dane me, kiram dane me, gelekî sax bin ser serê me hatin. Ser çavê me hatin û bi xêr û selamet hatin. Halê te, rewşa te çawa ne? Elhemd ji Xwedê re sax Xwedê û serê we, rewşa me her tiştê me em baş elhemdulillah. Ez rica dikim. Ve tu xweş xirabê tu ya da. Ve çend sal e tu jiyan dikî? Jiyana gund ser çi ye? Elhemd Xwedê re jiyana gund baş e. Sax Xwedê û serê hazira em baş in. Razî bûn. Aboriya we, karê we, çi îşê dikin, çi karê Karê me çûn û hatina zarokê me çine Iraqê û tên û û heywan meywankê me heyan pê ve oraşmîş dibin û erê Xwedê. Xwedê bereketê bide. Baş we razî bê hûn ser serê me hatin. Xwedê xêra we jî mezin kê we şeref da me we şeref da me. Te esne tu xulî şoş bî dîrek em hatî me xebera te jî tune. Na na min nas kir min nas min zanî min nas kirin hûn sax. Sax spas. Xwedê îmanî bidê we û ser serê me hatin. Çi pas te heye çi heywan te hene? Heywanê me dewar mewar ne heye ha dewar nî me heye em bi wa ve ne mijûl dibin em ji xwe re îdara me ser heywan em ziraetê xwe jî dikin û erê bi Te îsal çi çandiye mama? Xwedê me genim çandiya. Başka? Başka tiştek dî nîne ma. Ji wê farsi tune hema Xwedê rehm cê jî bide temam. Erê hema Xwedê rehm bike me bike xatirê pêxember. Saya Xwedê serê we jî. Xwedê îmanî bidê we, Xwedê îmanî bidê we, Xwedê pêxember ji we razî bê. Zarok çi karê dikin? Zarokê te kî va çi? Xwedê zarokê me keçikine me hebû me dana camêra wa qedana. Ser xêrê be. Xwedê xêrê bidê me tev de. Du kurkê me jî hene xulamtiyê ji te re dikin. Estağfirullah, estağfirullah. Yek şifêra, şifêrê xwe û camêra ya. Çê Iraqê û tê ev mesela Iraqê hûn zanin îdareka me ser wî qasiye jî. Bawer bike ez her dem tînim ziman yê em diçî û em naçî em hemî nanê wê dê dixwî. Eynî wilo ye got ne ji wê bê nanê me nîne em gelekî perîşan in em gelekî perîşan in. Erê bi Xwedê du kurkê me hene yekî jê mala xwe biriye Mêrsînê ew çol niha li Mêrsînê ye. Yekê me îdara me ser milê wî ya û îdarê me re. Silametiyê bide. Tu her hebî. Bawer bike ew ê Mêrsînê dema Temaşe bike gund pêtir yê bêriya gund jî bike. Çunku Şam şekir e welat şirîntir e. Wetan şîrîntir e. Erê wala Şam şekir e wetan şîrîntir e. Axa wetan zêr e miho xweş e. Gelekî xweş e. Yani xweşiya vê de rehetiya vê de gelek bajarên metropola xweştir e. Gelekî gelekî hewa wê çûn û hatina wê me gelekî xweş e û elhemdullah şikir ji Xwedê re saya Xwedê û serê we Geçima me jî baş e Xwedê diqedênê baş e. Heywan meywan heyan pê oraşmîş dibin û ev çûn hatina Iraqê û ev e me îdara me ser çi bê ev e. De bila tu her hebî û tu bimînî xêr û xweşî de. Xwedê bijî minê xêr û xweşî da û ser serê me hatin. We kiram da me we şeref da me û ser serê me hatin. Her hebî. Ez dixwazim min bên em herin çaka xwe ve xwe. Em em çogê deyndorê te. Ez ê çogê te ji car dî dem ez bê bawer bike ez ê bê çogê te vexwim. Silametiyê bidê me tev da û ser serê me hatin. Xatirê te. Ser serê me hatin. Xwedê îmanî da. Xwedê Teala xweşî û rehetiyê bidê we. Dayê tu çawan î? Tu baş î? Sax bê Rabbî Xwedê emrê we dirêj ke. Navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Hacî Qediya. Xwişka Qediya halê te baş e îşila? Îşela baş e elhemdê Xwedê me emir derbas kir dest pê Xwedê emir derbas kir. Ha. Vêca berê pîşiyan hû 40 sala 50 sala tê bîra te. Belê. Va bîndeyên xirabê tu ya xirabê nê ya xirabê xiraba ma ne hemî ji xwe xirab in ji xwe nava ava lî nehatiye kirin hema hemî xirab in. Weya. Nav xirab in yanî. Wallah nav xirab in. Ma gêre dikî. Belê tu ji me re behsa berê bikî. Ma şal dikişandin. Ma pale me pale. Min paleyî dikir, min melûd hilandin, min dar ji wî çiyayê hetanî, min tem çê dikirin, me çêleka xwe xweyî dikir, me wilo me didot, me dixwar. Ne tu ji çêlekê nexeyî dîsa tu çêlekê xweyî dikî. Erê ez dîsa çêlekê. Nev ev gotinê te gotî hemîçko de çêlek tune maye. Ne weye? Erê ew qat çû ez jî çûm. Destê min hişkast û çû ber viya çêleka de. Xwedê silametiyê bide dayika min. Waw çêlekê me elhemdê Xwedê Xwedê dinyayê derbas dike. A emir derbas dibe pêşî çû. Maf şûn ve xêr ji Xwedê. Xwedê Teala xêrê bide û. Xwedê Teala te ji qedema neke. Xwedê ji hemî tiştê pêtir huzûrê bide te. Qedema te ma Xwedê ji te radî bê, Xwedê te ji qedema neke bê. Bê Xwedê Teala Rebî çav û gava ji ber te neke. Ma gelek rezîlî bûre heta em gihane vê jî. Ha, elhemdulillah niha. Mesela çi rezîlî hebe bûrandin? Mesela yên berê tu ber ji me re behsa berê bikî. Yê berê ne min gote te. Min got helva bênderê hinê. Belê. Ma gêret kir. Ma gêret kir. Bi dewêr. Me gêret kir, me şert kişand, me paleyît kir, me melûd hilandin, em çûne dara, gêçma me ser wilo bû, me wilo derbas kir. Xweşî, nexweşî emir xilas bî. Bû emir xilas bû vêca. Çiqa xweş bû hingî. Erê wela. Al xêra hevdû bû, kesî wilo Ne başî nebû, başî bû, me hiş hev dikir. Me her çiqa dinya em pê de çûnê hejêkirin hebû, xweşî hebû, tedar nebû, zulmî nebû, ev emrê me çû vêca elhemdulillah şikir ji Xwedê re. Dewlet tu her hebî, tu bînî xêr û xweşî de xatirê te dayika min. Ser serê min, ser çavê min, tu pê li vî serê min bikî. Estağfirullah dayika min, tu her hebî bînî xêr û xweşî. Radî bê rehmel dê û bavê wa. Tu her hebî gel saxî xweşî. Çawan hûn baş î mama? Saxbî Xwedê ji te razî bê. Tu çawa yî? Tu baş î? Xwedê baş im Xwedê ji te razî bê. Ba îdare nem. Îdare gund ser çige, jiyan çawa dimeşê? Xwedê jiyana me nexweş e. Bo qirîz. Mazot giran bû, dolar giran bûna. Hemû tişt giran bû erê. Wallah rast e. Erê Xwedê. Tu xwe çi karê dikî birayê min? Xwedê ez xwe ez betal im, min tişt nîn ez bikim. Ne we? Ha. Nexwe em ê te bixê xwe betal o. Xwedê ez kê axatê jî nayêm. Tu here bî. Navê te bi xêr tu xwe bidî nas. Navê min Silhedîn e. Birayê Silhedîn gundê Xirabê tu ye. Yanî piranî jiyana hewe vî gundê de ser çi ye mesela? Xwedê jiyana me ser heywêna ba ba baran jî nîna. Xwedê rehm diye bidê. Maya. Ha ava jiyana me Berê hewe çawa dikira mesela pîşin û Jiyana gund sih sala, 40 sala hewa aboriya xwe çawa dimeşande mesela? Hewa çi dikira? Xwedê beriya niha me em çû me paleyî dikir. Me coh dikir bi dewara. Îdare me ser dewara bû. Xweş bî, nexweş bî. Xwedê hingî ji niha xweştir bû. Ne waya? A. Hingî rûn erzan bû, şekir erzan bû. Îro çwalê şekir çû Milyarek û nîvê ne? Bele, bele. Tenaka rû çû 900 milyonî. Hemû tişt giran. Hemû tişt giran bûn erê wallah. Li ser çavê me. Tu her hebî, tu bibînî xêrê xweşî de. Me wextê te jî stand qusîrê me nerêne. Sax bê, gelekî memnûn. Sax bê, spasê te ki birê Serhedî. Te jî Xwedê ji te razî bê. Bro navê te bixê. Navê Mustafa ya. Bro Mustafa tu çawa tu başî şila. Saxbê rehmel dê bavê te Xwedê ji te razî bê. Hûn gelek bi xêr hatin. Em pasiya we dikin. Spas her hebî. Hûn hal û nave re çûnê tên em jî pê keyfxweş dibin û ser çava hatin. Wela me jî got em ê biçin xirabê tu ya ku rewşa wa, jiyana wa, halê wa çawa ne. Xwedê jiyana me jiyan nîna. Me ne rê ne, me ne qelevziyonê gund in, me ne saxlik ocaxî ne tiştekî me nîna. Na bi Xwedê tiştek nîna. Vêca wextê û alîkarî kê ji me re bikin û binê yardimcî em gelek memnûn em pasiya we dikin. Tu her hebî. Sax bî. Tu xwe çi karê dikî birayê min? Xwedê em şifêr in. Belê. Tu kî de bar dikî kî de çi kî de? Xwedê em mêr çi hema kî der bê Iraq bê Îran bê kî der bê. Jiyaniya şifêriyê jî ne xweş e. Zehmet heye. Çi çi rikûbiye çi mucbiyet zanê. Rast e. Belê. Tu çi başûr ne ye Hevlêrê Duhokê Zaxo? Heta bi Silêmaniyê heta bi Îranê. Kî derbê genelinde em diçin. Tu îro li malê, tu îro betalê. Zarok çûne îro li malê me. Ê de bila Xwedê quwetê bide te, tu her hebî. Wê dî gund jiyan hewe çawa dimeşe? Xwedê jiyan ser çiftçîlix ye û ereb in. Başka tiştekî dî nîne. Tu çi çandiye îsal, te çi neçandiye? Xwedê genim ew ce ew nîsk û nok nînin. Erê Xwedê evê dînin. Min jê bigot te nîsk û nok çandine an e? Xwedê cem e neçandine hebin jî kêm in. Erê bi Xwedê. Çira naçînin? Xwedê va sala rehm kêm e çê nabin. Neve îşla banê lê kir vêca. Xwedê ku werê. Ve peşko lê kir vêca. İnşallah wê. Erê Xwedê ser çava hatim xêr û silamet. Tu sax bî, tu bibînî xêr û xweşî de xatê te birayê min. Ser çavê me hatin pasiya we dikim ji bo dengê botanê jî hûn bi xêr hatin hûn ser çava hatin. Sax bî tu her hebî. Bêl temaşevan hêjem hîja li gundê Xirabê tu em digerên çend nêrînên dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe û ciwanên holê em distînîn û bira navê te bi xêr. Navê min Hîdayet Avê. Bira Hîdayet çawa yî tu baş î şila? Ez baş im, sax bê spasiya te dikim. Tu sax bî, tu her hebî. Sax be Xwedê rast. Gunda tu çi karê dikî, tu çi îşê dikî? Xwedê abê em em ti îşî nake hema wilo. Erê Xwedê can em çine banî wa derka dem şixulin cem tirka mirka. Hûn çi me bajarên metropola. Çi wextê hûn diçin mesela wa de? Xwedê havîna mavîna em çine wa de. Tu îsal çû bikî ji bajarê? Ez çûme findiqa. Erê Xwedê. Bawer bike hûn îşê xwe dirê mala xwe mû bike hey biqedê ji wa de gelê xweştir e ne were? Erê Xwedê xweştir e lê ma çi Zehmetiyên wê de çawa bî xweş bî nexweş bî tu çi me behsa wê de bikî? Xwedê avê xurbetî bû nexweş be û der. Erê Xwedê miletê Tirk bû. Belê. Erê Xwedê hem. Hûn çi kî de qere de kî ji bajarê? Em çûne Duzce. Duzce. Belê. De bila Xwedê silametiyê bide. Tu wê dî her demê betalek bin bê de yanî. Erê Xwedê ez betal im. Birayên te çi karê dikî malbat çi karê Yê mezin ez im. Belê. Xwedê yê dijî heywan ciliqê rûraşmîş dibin. Çift çi dik. Erd merd. Belê belê. Erê Xwedê. Bila Xwedê huzûrê bide, Xwedê silametiyê bide birayê Hidayet, tu her hebî. Xwedê ji te razî be rehma Xwedê li dê bavê te. Gelê sax bî spas. Serê serê. Bira navê te bixêr? Navê min Naîf a. Bira Naîf tu çawa yî tu baş î şila? Elhamdulillah hema hûn tev de baş bin. Hema em ba tu baş bî em gelê baş î. Baş e ser çava xêr û silamet. Tu ji kî va tu holê vê kolanê re tu hatî şûnê? Gundê me ya em ji nava gund digeran. Şûno tu bijî me hewa xêr e em dibijî te tu çi digerê va da. Min dîtin zaroka re ew dibûn. Ne waya? A. Em ne zaroka zarokî, em ne extiyara extiyarî, em ne ciwana ciwanî, her çiqas pora me spîr jî bibe. Erê wala wala. Belê wala wala. Tu çi karê dikî, tu çi îşê dikî bira? A gundê me ya em jî tiştekî nakin em jî vî qasî ji xwe re em betal bûn em jî çûn va malê hew em hatin. Hema piranînê milet betal in vê de ya. Xwedê miletê me xilba amekî me emrê Xwedê kiribû Xwedê miriyê me tev da efû bike belê. Em çûne binê çadirê. Belê. Vî qasî milet wilo niha çine wê derê ya gundê pêşiya me ya Girê Qezel. Em çine wê derê binê çadirê ji wê milet qewî nava gund nîne. Tu xwe çi karê dikî mesela? Xwedê em ji îşî înşata dikin. Belê. Cizîrê, Silopya, Şirnex, kû de? Şirnex, Cizîrê, Ezexê yanî kû der çi a misilmanê bakî ma em qesta dikin. Hristiyan bankê te tu naçî? Belê wala bi heqê xwe ye eyra. Te got misilman lema min got birayên me yê mesîhî jî hene, hristiyan jî hene bo tane de ne weye. Em misilman in ew jî insan e ewlî dibê mo insan. Birayên me ne, birayên me ne. Mo ewlî insan bê heta mo jev dê fêhmkirin. Her hebî spasiya te dike û tu bimînî xêr û xweşî de xatirê te birayê me. Hatim ser serê me oxir bê. Sax bê spas. Rewşa re zarokên keçik tu çawa nî? Ka were vêdê. Were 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 were. Navê te çi ye? Şerzan e. Rûnê rûnê Şerzan. Maşallah Şerzan jî Şerza ye û zana ye. Ne we ye? Tu çi dikî vêdê hûn çi dikin Em hûrî? xar dilîzin. Xor, ka ez jî bilehîzin. Ka bilehîzin nîşa me jî bikin. Dê. Ka livge bide min. Em çawa bilehîzî? Ewilê tu berdegê. Belê temaşebûnê hêjo. Em niz. Ez mezim. Ka tu jî berdê. Sıra te ye? No no ya te ye. Ka belê temaşebûnên hêjo. Xwedê ez keçiko tu ca min xor hevalê xwe no bro. Bije hevalê min kiriyo min dibiro molê min got ev xwe xor holê min hevalê xwe birine. Min tu ca nebiriye. Ne waya? Ka tu jî berde. Belê. Ev e. Kes nebir ne waya? Ka were. Were were. Xorzî. E. Nû kê bir? He? Kê xor qazanç kir? Hê ti kes qazanç nekir. E baş e hemem nehatî kî kes qazanç nekir. Ka li bije bîne dîsa ez ê ber. Dide ka bîne. Ka bîne. Temaşevanên hêja. Em ê yek dijî ber dikan me qazanc bikî an em qazanc nakî. Herama Xwedê ha wala wala nêzînc bî lêlî neke. Erê lo. Nemiz got ha wala eh tamam. Ê de baş. Hevalên hêja hêja em nêva gund digerên ni zaroka ni dayika ni xwişka ni birayên xwe çend gotinên we em distînîn. Bawerim keyfe hewe bi. Tu çanê Xwedê quwetê bide hewe. Um xêr û selamet hatin. Sax bî. Hûn hatine vê de çi bikirin? Nanê bikirin? Bikirin. Mehlîme berfa barane hûn nikarê tanîrê jî dadîne xwişka. Melê wala wilo ya. Firnecî xêr û silamet ser çavar Cizîrê hatî vêde. Tu jî xêr hatî bira. Tu baş î. Ku vêca nanê wî yê tanîrê ye yê simûn e kam bira merheba ji te re. Ser çav sax be temaşevanên hêja birayê me bajêr hatiye etar nan aniye. Bawer bike ji nanî ferztir tu tiştî nayîne. Nan hebe jiyan heye nan tune be jiyanî ne bira. Navê te bi xêr? Xelîl e. Bira Xelîl tu fecî qemerê heçî temaşe bike te nas jî bike. İş çawa ne baş e şima? İş ketiye. Ne waya? Or giran biye, mazot giran biye, nan giran biye. Rast e. Turbece or biye çiqas mesela? Biye 350. Ne waya? Nan çiqas e çend? Nan gora xiramaca we. Ev di du e, yedî milyon û 150. Mesela ev 2 milyon e ne waya? Ev 160 gram. 160 gram 2 milyon. Ka şihîne bînin em bikişînî. Olam gune. Ez henego dike. Ez jî welî ez welî henego dike heçî temaşe bike bikenin welî te zanî? Tu her hebî Xwedê xêr û bereketê bide hewe. Hûn ji Cizîra Botan heta vê de xêr û silamet hatî. Ser serê min ser çavê min. Sax bî spas. Bro navê te bixêr. Navê min Abdullah ya. Bro Abdullah çawê tu baş î? Ser serê min ser çavê min abi hemû hûn baş bin em baş in. Wallah em jî baş e elhamdulillah. Lê bes em gund digerê dayikên me xwişkên me welê fêhê dikin şerm dikin biştexilin şerm dikin baxîvin. Welê wey kûviyan e ji ber me direvin welê fêhê dikin yanê baxîvin. Ev fêhê rast e fêhê dikin yê me wilo negerana xwedê li malê ne li gund in weke dîtirê nederkevine nava milet fêhê dikin. Ne min jî ewilê got min zanî şerm dikin fêhê dikin. Fêhê dikin abi. Em milê Uremorê, Şemzînan, Culemêrgê, Elkê, Quleban Em wê de rehettir rehettir em röportajê xwe distînin, em ne dayikên xwe ne xwişkên xwe ne vê de welî çekîmser dimînin miletên deştê hemî çi jî. Ne miletê me yanî miletê vê deştê hemû. Hemî çi komple welî. Rast e wilo ya. Fihêt dikin. Kanîne. Û sirr û seqem û berf û baran e. Em jî ji mecbûriya xwe qesta vê dê dikî û ew jî naaxivin. Û bi xêr û selamet hatin. Tişta ji me were em alîkarî ne ji we re. Tu çi karê dikî, tu çi şî, tu her hebî. Wela tu sax bî xwedî em jî şifêr bûn. Niha vî qas kêmaşê qere em ê sekinî ne. Xwedî hez kê dîsa em ê dest pê kin. Xwedê Teala quwetê bide, Xwedê selametiyê bide. Te şaşî girê de vê sibê tu holê neve gurû ne şaşka botaniya. Ne weye a botaniya tu her hebî, tu her dem xêr û xweşî de bî birayê min. Û xatirê te. Ser serê min bi xêr û selamet hatin ser çavê min. Bro navê te bixêr. Navê min Dilgeş a. Bro Dilgeş navê te li dinê bi bareke navê te gelek xweş e. Xwedê ji te razî bê. Ev navê holê xweş kêl te kiriye? Xwedê. Kêl te kiriye ev navê hev? He? Temaşevanê hêja Broyê Dilgeş gelê keyfa wî ji navê wî re tê gê. Broyê Dilgeş jî xirabê tu ya QV ye. Ew jî ji ber me direve em jî pê wê diçî. Tu çi karê dikî Broyê Dilgeş? Tu çi îşê dikî? Xwedê betal im. Ne waya? Erê Xwedê. Tu betal î. Erê Xwedê. Wê dî çi çi nîne tu tu karê nakî Broyê Dilgeş? Xwedê no betal im tu tişt nîne dibînî rehm jî li me nayo. Ne neve baran hat îşila. Xwedê baran kêm e. Erê Xwedê. Tu tu îşê nakî. Xwedê no hema man betal in. Ez bê hema tu sadece dikenî. Xwedê çê dibî. Ne waya? Ha. Ez jî ela dikeni lê kenê te jî min xweştir e maşallah. Ma min çikin. Ne waya? Erê Xwedê. Ê wey diçe çinîne rewşa te, jiyana te, siheta te. Dirbas dibî. Zarok çi îşê dikin, zarok. Zarok Çû dikin xulam tiya te bikin. Çend zarokê te hene? Xwedê do ne. Xwedê silametiyê bide. Hûn her hebî, tu her dem xêr xweş. Bê Xwedê me bide. Tu her dem vî gundê xirabê tu yê de yanî tu. Xwedê haka cara hevê di cam çine eyş çû neşû em ma de betal. Tu çi îşê dikî tu bi çi îş? Xwedê çina fabrîka wa îşata wa cana. Yên bajarên metropol yanî ne li Cizîrê va. No no çina Mêrsînê wa de. Narê Xwedê. Îşê sebze meyve hûn yê narinciya ne? Narinciya wa ya. Xweş e nexweş e? Xwedê em xweş nexweş em çin mecbûr in. Hûn gund mesela çend diçî mesela hûn çend hev re diçîn an hûn cida cida diçîn? İşçi olarak çin. Narê Xwedê emelena. Hûn çend ji vî gundê diçîn mesela hûn tu tenê diçî an gundî hene rex te? Xwedê gundî zehf in. Narê Xwedê. Tu çi wextê diçî? Em havîna çin. Havîna. Ê de bila tu her hebî, tu bînî xêr û xweşî de xatirê te. Ser serê me hatî ser çavê me. Sax bî spasê te. Ser û çav nêş. Bro navê te bixêr. Navê min Nasir. Bro Nasir tu çawa yî tu baş î? Saxbî Xwedê ji waz bûm baş bin. Saxbî spasiya te dike. Halê te rewşa te? Xwedê baş e keyf keyfa me ye. Hûn jî bi xêr hatin gundê me. Tu saxbî tu her em hane gundê hewe bes gundê hewe hemî ji ber me direvin. Çi kêfê hê dikin ya. Erê Xwedê. Ne hûn hemî ji ber min xwertî rê raşiyê xwe min hûn dane hevê de. Ne rast e. Hûn ne welê hûn hat dilovanî hatine vê de rûniştine. Rast e ne bi çikî gêncê me bi çikî çekilmiş dibin. Ê çekilmiş nebin em her dem gundên hewe ne deştê em digerên zozanê em digerên yanî nîzîngayê hewe û gel hevi xweştir e. Rast e hûn xêr hatin dîsa ê sistemê ser erê wala wilo. Tu çi karê dikî tu çi îşê dikî? Min unîversîte xilas kiriye me'emtî. Belê zanîngah te xilas kiriye. A min zanîngah xilas kiriye hê ez atanmiş nebûm me jî hêviya atamê wa me. De bila Xwedê Teala silametiyê bide te roja zûga tu bibî mamostê me hemiya. Xwedê ji te razî be rihmet davê te. Wê dî tu çi kor? Tu niho betal yanî. Wekî dî mes ez a îşê mal hebe dikim. Cana çim Antalya şehrê banî ez şixulim. Cana wilo cana Slav ez şixulim e wilo. Belê. Pêde bila tu her hebî. Tu Antalya çi karê dikî? Di fabrîkayê de em şixulim. Fabrîkayê de wê dê jî. Te em silam û rêzê xwe rêtîş yên Antalya malbatên me jî wê de ne yên we Elî, Yehya em rêtîş û rişte û anîn bîra min. Tu her hebî û tu bibînî xêr û xweşiyê de û xatirê te mamoste. Xwedê ji te razî be û ser serê me ser çavê me hate. Sax bî spasê te tu her hebî. Xwedê ji te razî be. Navê te bi xêr? Îrfan. Îrfan, bawer bike nêv vî gundê de yê welî camê, welî baş, welî efendî, welî camê, welî efendî, welî gundî ji te ne qoyil me tu tunê dîtî. Gundî jî ji te ne qoyil in. Ne? Were were rûne were tê çi bo biçî? Tu çi îşê dikî? Ez badem. Ne weye? Mesela tu çi karê dikî? Vada xar dîjin. Tu xor dilehîzî. Başka tu tiştî nakî. No. Gundî dibêjin qibheto tu hor dibi bitir dibi seva dîwara çi gundî we dibêjin rast e. Ne weye? Ne weyî dibêjin gundî. No. Başa. Çavrî xaş dabêjim belê belê. Tu çi govê de dişixulî yanî welî? Xula naş negovê. Tu îşê welî nakî de bila xatirê te tu bînî xêrê xweş. Spas. Tu çawa tu baş î Xwedê Baş e Xwedê ji te radî be Xwedê me. Halê te çi ye? Halê me me nên çêkir. Ne weye baş e Xwedê silametiyê bide. Zehmet e ne zehmet e çêkirina nan baranê jî lê kir. Na xem nîne. Ne weye xem tu nîne. Te tanûrê xwe ser jî negirtiye. Te ser girtibiye xweştir biya wane. Em feqîr in. Ne weye Xwedê silametiyê bide dayika me. Wilo vana me ser ava bikin. Rast e. Xwedê silametiyê bide te tu her hebî. Tu gelê sax bî dayika me. Te çi şewitandin ev tepik in an dar in? Tepik in. Ez ê çûharim tanûya min bihûrt û nan heviyê xwe yên. Ne te biçe heviyê xwe de bila Xwedê quwetê bide te û xatirê te dayika min. Oxir bê ser çavê me. Spasê te çi. Ji xwe gunda tu tune ji ber me nerevî. Em çûyînî kî hemû direviyan. Wey kûviyan ev gundê me yê xirabê tu yo. Fihê dikin şerm dikin biaxîve. No no wala ma na ma me bazin çina kûdê keko. De bila tu her hebî tu bimînî xêra xweşî. Û Xwedê xêra we mezin ke û Oxir bê ji we re û heze çû. Sax bê spas. Belê temaşevanên hêja hêja em gundê xirabê tuya digerên. Nêrînên dayikên xwe me hemî çi standin yên birayên xwe. Ev ciwanê holê ezîz û delal ew jî hevalê me ye Mehme Elî. Û em gel spasiya wî dikî em îro daxwazî gundê xirabê tu ya kirî û ka tu çawa yî, tu baş î, halê te çi ye? Mamosta gelekî spas ez baş im saxiya canê we li gund im wilo rewşa gund zaf hemû zehmet digerin ev çend sal e hûn digerin erê xwedê jî dayê re tenê me li malê me wilo heywan mêwan hene em bare eleqedar dibin ez zaten karê min ne esî jî ez rojnameger bûm erê niha ez li gund im gund dijîm Wilo wisa ez karim bêjim. Karê te xweş e rojnameger yanî karê dewlemend û pîroz e yanî hemî kes ne welî pratîke peyvîne ne welî ma. Xwedê karekî zehmetî jî pir hene erê ne ne karekî wilo tu bêje wilo gelkî hesan e nav milet de nav yani toplumê de gelkî tu diçewtê yani gerek tu fêm bikê gerek milet jî te fêm bikê û zehmetî jî gelek zêde ne yanî. Ez karim wisa bêjim û rewşa gund jî piçikî hûn geriyan we dît ez jî bore bûm zaten. Aborî xelbe ser ticaretê ya tir mir diçin Iraqê. Wekî dê bi heywanan re eleqedar dibin milet. Rewşa gund jî gelemperî çawa ye wilo carna nexweşî çêdibin, nebaşî çêdibin. Ew jî çiko gund gelekî zêde ye, hejmara wê zêde ye, normal ez wê normal dibînim yanî. Wekî dî çitka ku ez bêjim nîne tune yanî. Hejmara gund çend e birayê Mehmet Elî? Xwedê ser 200 lîre ye. 200 erê ser 200 malî re ye. 200 mal zêdetir e yanî. Yê ku nûka cida jî dibin zarok marokê gundiya jî ew jî diçin û wî milêvanî ji xwe re xanî maniya çêdikin. Yanî çiqas çi zêde dibe yanî. Birê me Elî gel gel gundê deştê hemî çi jî em pêtir ev kuçe reş in yanî. Ez niza zeman ki ev kuç borîne ji ezmana hatine ji bin erdê re derketine yanî gel gel hene. Erê wala gelek in zêde ne ew ji bo çi Dîroka gund gerek ma herê pêşiya dîroka gund yanî gelekî kevn in. Teqana volkanîka de dibêjim hingî hinga gund çênebû hinga ne gund gundê vê derdorê hemû çênebû hinga ava dibin pêşiya wê zaten teqan çêbûne gelekî gelekî dûr. Dîrokayê ez jî nizanim ji bo wê kevrê wilo kuçê gelekî reş hene. Lê gundî sax bin hingî erd merdê xwe paqiş dikin diqelin ew kuç miça nahêlin erê. Xilas dikin. Xilas dikin yanî. Car carna ser wa dirabin hev jî lê tiştek nabe yanî. Ser kuça rabin hev. Erê Xwedê carna ser kuça jî dirabin hev. Erê Xwedê a. Ê de bila Xwedê Teala silametiyê bide te û tu her hebî em spasiya te dikê îro ev alîkariya te dayî me nêva gundê xirabê tu ya. Tu her hebî, her dem serketin ji te re, tu gelek sax bî. Gelekî sax bî, spasiya we dikim. Her dem em ji we re li vê derê ne. Teva çiqa çi ji destê me were em karin bikin yanî. Sax bî, spasiya te. Spas xweş. Te zû zor melî kir, bicî te îro çi kir, te ço çi kir, mesela îro Îşê te kirî çi bî? Wala îşê min tişt nekiriye îro. Ne tu betalî nexwe. Xwişka min malê her îşê malê heye ane. Xwedê îşê me nîne. Ne waya? Ê tu her hebî, tu her dem xêr û xweşî de bî. Tu birayê Hesen zaten tu nas kî ji gundiyê heva ye. Kurê Hesen, Mehme Elî. Tu nas nakî? Na Xwedê nas nakim. Nî gote eve me hûn dayî nas kên hev re Xwedê xêra me mezin kî. Hûn gundî hebî. Xwedê xêra me mezin kî. Tu ji vî gundê yan tu gundê dî hatî vê? Wala ez ji vî gundî me gekî. Ne waya? Tu ji vê de xwe yanî zarokê te zelamê te çi karê dikin? Xwedê zelamê min tu karî nakir mala betal e. Ne waya ew jî betal e. De bila Xwedê quwetê bide. Çi diçîne rast heye pas heye jiyana. Rast jî nîne ma pas jî nîne kek. Ne waya. De bila Xwedê bi hey biqede baş e xwişka min. Ma em çi ke mecbûr in. Ne waya de bila xwişka Zozan me wextê te jî stan qisê nerine xwişka Zozan. Zaten ne te hoş me hebî ne me hoş te hebî hema lê dîrek em hatî Tu rabî jî lê tu xilas nebî be. Ne be xwişka. Erê Xwedê me mî çikin. De bila xwişka Zozan tu bibînî xêrê xweşî de xatirê te. Sax bî oxir bî ser çav bihat. Sax bî ser serê min. Tu şerm dikî baqî be em hew dî pirsa ji te nekî. Erê Xwedê. Ne were. Tu tenê mal de an jintiyê te jî. Ne ne ez tenê me gekî. Ne were xesiyo te sax e çûye ser dilofanê. Sax xwarê ne. Ne were. Halê we çi ye baş e ne baş e. Baş e sax bî Xwedê ji te razî be. Tu cida yî yanî. Ah. Ê de bila Xwedê sila ev mala te li vê de. Ah. Ê de bila Xwedê silametiyê bide te xwişka Zozan tu bibînî xêr û xweşî de. Oxir bî xêr û silamet. Heme navê te ji navê xwe ji bîr neke tu Zozan î. Navê xwe navê xwe ji bîr nakim. Ê de baş e xatirê te xwişka min. Oxir bî ser çava. Belê temaşevanê hêja vê carê jî em hatine dawiya bernama xwe. Pêşiya rojê de gundê diyê cida, zozanê diyê cida, bajarê diyê cida, dîsa em mêvanê malê hewe ne, silam rêr çawe re xatirê hewe.